Dema xweş temaşevanê hêja û Xelat TV de carek tî em ji we re bernameyekê nû balkêş pêşkêş bikin. Ew bernameya me û berteqên erenî û neyînî yên li ser vekirina Enstîtuya Kurdî ya Lozanê çi ne, em ê wê hewra bi mêvanê xwe re we re pêşkêş bikin. Îro êvarê mêvanekî me yê hêja heye û nivîskarê Kurd û yek jî damezranerê Enstîtuya Kurdî ya Lozanê Birêz Necat Zanyar di wê bernameyê de ramanên xwe yê hêja ji me re pêşkêş bike. Berî ku ez dest pê bernameya xwe bikim ez dikarim agahiyekê kurt li ser nivîskar, siyasetmedarê hêja yê Kurd û xizmetekê girîng û berhemê wê yê pêşkêş kirine bidim we. Wê hefteya hew panzdehê û Gulanê û roja ku Kuwara Hawarê Kurdî û hate hate û weşandin û sala 1932 de ji aliyê hêla Celalet Alî Bedirxan û hevalê wê de hatibû weşandin û destpêka wê weşanê wekî cejna zimanê Kurdî tê pîrozkirin. Em spasdarê Celalet Alî Bedirxan û hevalê wê ji bo xebatê wan yê hêja û pêşketina zimanê Kurdî û ji wan re spas dikin. Spas ji bo xebatên wan yê hêja bila rihê wan şa be. Belê niha em gel mêvanê xwe û we re bidene nasîn. Mêvanê me yên hêja û ça min gotî birêz Necat Zanyar û îşew mêvanê me ye. Birêz Necat Zanyar hûn bi xêr hatine bernameya me. Gelek spas, êvara we xweş be, weşaneke xweş dixwazim. Zor spas. Birêz Necat Zanyar temaşanê û temaşewanê me û rastî wen dinasin û ji ber wê yekê hewce nînekî hîn xwe bidene nasîn. Hîn pir televîzyona derketin hîn aqibî we xwe da nasîn. Enstîtuya Kurdî ya Lozanê ku ji û ez bêjim du sê hefte berê hatibû damezrandin û hatibû ragihandin ku nişkê we mijarekê germ çêkir. Çi erenî û çi neyînî û bandorekê mezin li Tirkiyeyê û Bakura Kurdistanê kir. Wê hema bêje ku meseleya ku em bêjin PKK û çekan dane ew mijar wê jî derbas bû. Ew jî pişt xwe hêxist. Carînan çalakiyên hunerî wekirinekê enstîtuyekê ji an jî kiryarekê bêîtatiya sivîl rolekê çalaktir li salan tekoşînek çekdarî dileyzin. Em bêjin rêxistinek salan, sih salan çekan û bikar tîne lê tiştekê wiha û nişkê we wê dibûritin. Em bêjin niha em çend mînakan bidin mêze bike. Wênezanê Şipanî Picasso bi penûs û firçeya xwe ve dijî faşîzmê şer dikir. Pir bandorekê mezin jê çêdikir. Ne çekan we. Tiştekê û din jî ger kurtî dîroka siyaseta bêîtatiya sivîl binêrin, siyaseta bêîtatiya û sivîl û rêbazeke aktîvîzmê ye ku ji nivîskarê Amerîka Henry David Thoreau û difikire. Ew çêkiriye û damezrandiye. Navên girîng yên kî wekî em bêjin Tolstoy, nivîskarê Rûsî, Martin Luther King, rewşenbîr û parêzvanê mafên mirovan yê Amerîkayê û Mahatma Gandhî û siyasetmedarê Hindistanê ji raman û xebatên xwe ve îlhama Thoreau hatine girtin. Beşdariyên nivîskarên hêjan yên ku em bêjin Kurd Celalet Alî Bedîrxan, Cîgerxûn, Nuretîn Zaza, Erebê Şemû, em bêjin hunermendê Kurd û Aram Tîgran, em bêjin nivîskarê Kurd Mehmet Uzun, em bêjin dîsa hunermendekê Kurd dîsa em bêjin Kayîs Axa, Radyoya Êrîwanê berê û gelek nivîskar, hunermend, siyasetmedar ku em niha nikarin navê wan û bêjin bi rastî em hemiyan jî kê û rêzdarî bi bîr tînin em nikarin navê hemiyan bêjin. Ku em bêjin hemiyan û bandorekê pir mezin û li ser dîrok û doza Kurdistanê, zimanê Kurdistanê xistine. Wê ewan bêjim wê mîratiyekê ku ji hiştine me re hiştine û divê em ji wê bêtir û pêş bêxin. Dîsa mînakey din û hunermendê Kurd bi rûmet Şiwan Perwer di salên 1970an de dest bi muzîka Kurdî kir, wê bi rêxistinekê bêtir beşdarî têkoşîna Kurdistanê bû. Beşdariya Enstîtuya Kurdî ya Parîsê, em bêjin Stockholmê, ziman û çand û hunermenda Kurdî de û pir mezin û bandorekê xistin. Bi gotinek din di divê şêveyên têkoşîna daneyên qada demokratîk û kêm nebînin. Damezrandina Enstîtuya Kurdî Lozanê xeleke dawiya wê têkoşînê ye. Bi gorê şert û mercana her serdemê wêjeyekê têkoşînê derdikeve holê û valahiyê hebe wê valahiyê tije dike. Enstîtuya Kurdî Lozanê dikare wê valahiyê tije bike eger gelê Kurd wê yekê qebûl bike û biparêze. Niha kek Necat ez wê dixwazim wê pirsê we bikim di gelek Peyhevînên televîzyonan de we agahî li ser damezrandin û erkên Enstîtuya Kurdî ya Lozanê da. Cenabê we, hevalên we jî li ser mijarên daxuyaniyên bi televîzyonan re dan. Tevî wê yekê ji bo temaşewanên me dîsa hîn hîn dixwazin kurtî û îşew ji bo temaşewanê me damezrandina Enstîtuya û kurdî û erkên we agahiyên we ka çi ne hîn me re bi rastî heke hîn bêjin pir baş be kerem ke. Belê gelek spas piştî me Enstîtuya Kurdî ya Lozanê ragihand bi rastî di nav Kurda hêviyeke gelek mezin pêk anî û her wiha kêfxweşî çêbû û gelek kesan bi dehan belkî bi sedan kesan xwe gihandin me û xwestin ku bibin beşdarê vê projeyê Enstîtuya Kurdî ya Lozanê. Sebebê vê çi ye? Ji ber ku bi taybet li Bakurê Kurdistanê exlaq pûç bûye û atmosfera heyî jî lewitiye. Ji bo Kurdan exlaq û atmosfereke nû lazim e. Ji bo Kurdan rojevên nû lazim in. Ji ber rojevên berê, rojevên heyî êdî hêviyê nadin Kurdan. Fanatîzma siyasetê, polîtîka, aktualîte, bûyerên diqewimin. Tu destê xwe bavêje kîjanê tu dinêrî ku pûçbûnek dertê hemberî me, têkçûnek dertê hemberî me. Li bere wê Kurd di lêgerînekê de ne. Li benda rêyeke nû ne, li benda derketineke nû ne, li benda gotineke, dîskureke nû ne. Enstîtuya Kurdî ya Lozanê hinekî bi xwe re tiştekî nû pêk anî. Yanî hem bangewaziya exlaqekî nû, atmosfereke nû dike û hem jî dîskureke nû diafirîne. Berê Kurdan dide cîhana pêşketî, berê Kurdan dide zanînê, dide perwerdehiyê, berê Kurdan dide zanîngeh û unîversîteyên cîhanê ku bikaribin Kurd jî bikaribin mîna miletên din di cîhana pêşketî de cihê xwe bigirin. Ji ber vê yekê hêvî û kêfxweşiyeke gelek mezin li derdora Enstîtuya Kurdî ya Lozanê pêk hat. Ji ber ku me jî ev valahî didît û me pêwîstî bi vê gavê didît, me ev demeke dirêj e yanî belkî derdora salekê ye me amadekariya vê enstîtuyê dikir. Gelek hevdîtin me pêk anîn, gelek danûstendin me kirin, gelek plansazî me di ber çavan re birin û anîn û derbas kirin û di encamê de me biryar da ku em Enstîtuya Kurdî ya Lozanê ava bikin û pêşkêşî miletê xwe bikin di çarê Gulana 2025 an de li bajarê Lozanê bi deklerasyonekê, bi resepsiyonekê me enstîtuya xwe ragihand. Ez hêvîdar im ku piştî niha jî enstîtu wê wê ew hêviya ku pêk hatiye wê gelek geştir bike, xurttir bike û bibe sedem ku di nav Kurdan de enerjiyeke nû, hevgirtineke nû pêk bê, rêyên nû ji Kurdan re vebin, deriyên nû li ber Kurdan vebin da ku Kurd karibin di vê cîhana pêşketî de cihê xwe bigirin. Belê, belê, zor spas, zor spas. Belê key Necat niha enstîtuyên navdar ên cîhanê hene mînakî em bijin Almanyayê enstîtuya Hemû cîhanê jî heye û Max Planck ji Almanyayê û Hollandayê û Îtalyayê û dewleta Yekbûyî yani Amerîkayê û ji ji navendên xwe hene. Nêzîkê. 6800 zanyar û 84 peymangeh saziyên û lekolînê yên Max Planck di zanistên xezayî, zanistên biyolojîk, zanistên mirovî, zanistên civakî de dixebitin. Dîsa em bêjin yek dî 12,000 zanyar di bin banê Enstîtuya Leibnizê dixebitin. Enstîtuya Fraunhofer rêxistinekî lekolîne ji cîhanê de di pêşenge ku li ser sepana navendî ye. Ew rêxistin di sala 1900 em bêjin 49an de hatiye damezrandin, nêzîkê 3000 karmendên wê hene ku balê dikişîne ser biyo ekonomiyê û dermanê jîr, zekaya sûnî, pêvajoyê agahiyên nifşê dîn û teknolojiyên kawntonê û kargehên çavkaniyan û teknolojiyên avhewayî û her wiha teknolojiyên hîdrojenî. Enstîtuya Zanîngeha Ewropayê li gelek welatên Ewropayê hinek lekolînê girîng dikin. Em bêjin Enstîtuya Yekîtiya Ewropayê dîsa heye. Em bêjin hemû Ewropayê pir cihan jî hatiye damezrandin. Ew em bêjin ew wekî weqfa lêkolînên civakê hiqûqî em bêjin TUHAV dibêjin çalahiyên xwe didomîne. Bi sedan enstîtû hene ku em nikarin û bi rastî bijê hejmîrin. Li Amerîkayê, Îngilîzistanê enstîtuyên girîng hene li ew mînak tenê ji agahiyên li ser erk û fonksiyonên enstîtuyê din didin. Niha Kek Necat, enstîtuyên girîng hene ku li cîhanê ji Ewropayê baş têne zanîn. Wan saziyên ku erk û fonksiyonên girîng hene ku li gelek warên em bêjin wek siyaset, zanîn, nexweşî û dîrokê de rêya giştî rûndî dikin. Em dikarin Enstîtuya Kurdî ya Lozanê bi kîjan şaxê zanîn de bi cih bikin? Yanî hîn de çi bikin? Şaxê we çi ye? Kerem ke. Merhaba. Belê gelek spas li ser sazî û sazûmanbûna miletan beriya niha me di hinek bernameyan de guftûgo kirin. Bi rastî miletên mayînde û pêşketî li cîhanê bi sazî û sazûmanên xwe bi pêşketine, enstîtuyên wan hene, pirtûkxaneyên wan hene, zanîngeh û unîversîteyên wan î sedsalan hene, belkî 1000 sal e ku li piyan, saziyên wan ê ku 1000 sal e li piyan e hene. Bi xêra serê van sazî û sazûmanan ev milet îro wisa bi pêş ketine û di teknolojiyê de, di zanistê de, di felsefê de rewşeke, qonaxeke gelek bilind ava kirine. Ji bo me Kurdan jî heger em Kurd bixwazin pêşketineke baş bi dest bixin, pêwîst e em sazî û sazûmanên xwe ava bikin. Pêwîst e hebûna me bi kesan re, bi koman re negirêdayî be. Kes û kom îro hene, sibê tune ne. Lê belê sazî bi xwe re tradisyonekê, kevneşopiyekê diafirînin, prensîb û îlkeyan pêk tînin û di encama vê de jî heger ew kes û kom tune bin jî ev dînamîk xebata xwe didomîne û li dû xwe tim bîrekê, belekekê, hafizayekê dihêle. Enstîtuya Kurdî ya Lozanê jî ji bo avakirina hizr û bîreke bi vî rengî pêk hatiye. Warê wê yî xebatê yê sereke avakirina hizra Kurdî ye. Yanî di hizra Kurdî de weke think tankekê Enstîtuya Kurdî ya Lozanê dê kar bike, bi taybet dê mafê desthilatdariyê bixe fokusa xwe, ji ber ku heta miletek ne desthilatdar be di warên din de nikare biserkeve. Yanî çawa mirovek ji ciyê ku kirêdar be divê xwediyê xanî be, çawa mirovek ji ciyê ku karker be divê xwediyê kar be, yanî her tişt bi desthilatdariyê ve girêdayî ye. Her wiha di hebûna miletan de jî milet di ciyê ku kirêdarê xelkê bin, di ciyê ku karkerên xelkê bin, divê ew milet xwediyê kar bin û xwediyê xanî bin, xawenê xaka xwe bin, xwediyê axa xwe bin. Ancak bi vî awayî ew milet dikarin di hemî qadên din yên jiyanê de, di kulturê de, çandê de, di zimên de, di ekolojiyê de, di zanistê de, di felsefê de, di hemî warên din yên cîhanê de, yên jiyanê de dikarin pêşketinê bi dest bixin. Îro sebebê me Kurdan ku em wisa li gor miletên derdora xwe paşvemayî ne, ji ber ku em ne xwediyê desthilatdariyê ne, desthilata me tune ye. Em bindestê yên dî ne. Enstîtuya Kurdî ya Lozanê vêna weke vîzyonekê dide ber xwe. Bi vê vîzyonê tevdigere ku mijara desthilatdariyê bixe rojeva Kurdan. Ji xwe navê Lozanê jî bi desthilatdariyê re girêdayî ye ji ber ku di sala 1923 an de bi peymana Lozanê mafê Kurda yê çarenûsê, mafê self-determînasyonê tu nehatiye hesibandin û Kurd û Kurdistan bi çar milet û çar dewletan ve hatiye dabeşkirin û parvekirin û bindest hatiye hiştin. Em dixwazin ev rewş bi mêzîneke zanistî, bi pîvaneke zanistî ji nû ve bê nirxandin, bikeve rojeva Kurdan û bikeve rojeva cîhanê jî. Gelo ji aliyê dîrokî ve, ji aliyê hiqûqî ve, ji aliyê siyasî ve, ji aliyê civakî ve ew rewş, ev rewşa heyî rewayî miletê Kurd e yan na? Divê em li dû vê pirsê biçin û vê pirsê bi awakî zanistî wek min behs kir di xalên zanistê cuda cuda de divê em karibin pêşkêşî miletê xwe bikin û cîhanê bikin û daxwazên Kurdan jî krîstalîze bikin, hinekî dî eşkere û zelal bikin ji ber ku Kurd ne desthilatdar in, me behs kir têkçûneke mêjî heye, têkçûneke têgehîştinê heye. Enstîtuya Kurdî ya Lozanê dixwaze bibe sazî û sazûmana vê bîrê, vê hizrê dixwaze bibe platforma serxwebûnxwaziyê ji bo miletê Kurd hem li Kurdistanê di nav Kurdan de û hem jî li hemî cîhanê weke nûnertiyeke Kurdan bike, berdevkiyeke Kurdan bike, bi vî warî wê kar û xebatên xwe bimeşîne û bi rastî di deklerasyona xwe ya ragihandinê de jî ev helwesta xwe destnîşan kir, diyar kir ji ber ku xwedî vê helwestê ye Vê yekê gelek hêvî da Kurdan û ji aliyê din ve jî yên ji Kurdan hez nakin, dijminên Kurdan jî gelek nerazîbûn û aciziyek nîşan dan ji ber ku mijara me mijara esasî ye, mijara serekî ye. Heger em vê quflê vekin, em vê girêkê vekin, em ê bikaribin vî vê bextreşiya miletê xwe jî bi şêwazeke zanistî derbas bikin. Belê, rast e. Zor spas. Rast e Nejat. Na em tiştek mijarek dî em bes bikin. Biranînekê û laha Swîsê çêbûye ez, ez dikarim şey behsê wê bikim. Di sala 1998 an de em wekî Kurdên çar parçeyên Kurdistanê ji bilî PKK tenê karibin 200 û 300 Kurdan bînin cem he û peymana Lozanê protesto bikin. Em hemû. Ji ber ku PKK beşekê mezin ji Kurdan li Bakura Kurdistanê diasporayê xistibû bin serhilatdariya xwe û beşdarbûna wan çalakiyê wan bi bi wê rengê qedexe kiribû û Kurd jî nedihatin ji xwe, Kurd ji xwe nedihatin. Kurd ew gelê Kurd digotin û PKK digotin ewa digo ajan in û ewa digo û dijminê me in û kes nedihatin. Yê hatî li vê jî kê em endamê partî û rêxistinan bûn û hindey rewşen çi bêjin welatparêzê Kurdan bûn û yanî gel name de tune bû. Ewa rewşekê dramatîk bû. Pir dramatîk. Rastî. Lê dîsa me serê xwe nedana em dîsa çû me çêkir baş e tiştekî nabêjim. Kesê ku beşdarî çamu gotiye em em hem em bi xwe bûn em bi xwe bûn kes tune bû. Hin jî wan em bêjin hindey heval wan û çûn gel PKK xebitîn hindey rinûştin welhasilê û mala Kurda xura bû ew rêxistinê pir heme bîne marjinal û xilas bûn û Yani mala Kurdan xwe bû. PKK mala xwe jî ya Kurdan jî hemî jî xwe kir çû. Na îro eşkere ku em bêjin ka kî û xayînê dike kî ne baş e em wê dizanê derkete piyasê. 50 sal nêzîkê 50 sal hewdanên giştî ya rêya de encamê çû. Gelê Kurd gelek tişt winda kiriye. Hem jî hêla madî û hêla manevî û malbat xirab bûn û zarokên wan hene kuştin û tiştekê wan nema û hinde malan da çar pênc û insan hatin kuştin. Piştê xiyanet derket holê û dewlet ditirse ku niş niştimanperweriya Kurdan zêde bibe û alîkariyê bide sazûmanê û kurdperwer. Yani milekê dewlet aliyê PKK de xulas kir lê tirs tirsa wan jî heye. Ka di çan bikî, ka di çi derkeve, alternatîf çêbe neçêbitir. Ew yek jî dewleta kolonyalîzm tirs çê dike. Niha pirsa me ew ye û kê necat. Lê gelek dewletên Ewropayê înstîtuyê Kurdî hene û em bêjin dewlet û riya giştî û Tirkiye bertekek zêde nîşan neda. Yani çêbû lê bertekek pir zêde nîşan neda. Lê belê bi taybetî damezrandina Enstîtuya Kurdî ya Lozanê bi propagandeke dijminatî û çapemenî û riya giştî re û Tirkiyeyê re hate nasandin û dest pê kirin. Bi rastî li ser medya civakî de propagandayeke xirab li dijî we jî hate dest pê kirin. Min xwend. Gotin pirça xwe berde, hindeka gotin endamê heq û te ra bêjim û partiyan bû û te bêjim û tişt tiştî gotin. Ew sedema wê dijminatiya hemberî Enstîtuya Kurdî û ya Lozanê çi ye? Kerem ke ji me re hinde agahî bidin baş dibit. Belê. Piştî me enstîtu ragihand ji du aliyan ve bertekên neyînî yanî yên xirab pêk hatin. Lê ji civaka Kurd bi giştî kêfxweşiyeke gelek mezin pêk anî, hêviyeke gelek xweşik û mezin pêk anî. Lê belê du alî nerazîbûn nîşan dan, yek kemalîstên tirkan bûn, yek jî derdora derdorên PKK bûn. Van her du aliyan dest bi reşkirin û dezenformasyonê kirin di nav miletî de, di nav gel de. Sebebê Kemalîstan tê fêmkirin ji ber ku Kemalîst li Lozanê tapûyê dewleta xwe dibînin û li Lozanê derketineke Kurdan weke hilweşandina bingeha dewleta Tirk dihesibînin. Ji ber vê yekê jê nerazî ne û nerazîbûna xwe nîşan didin. Naxwazin derketineke kurdewarî, derketineke bi hişmendiya Kurdî bi taybet ji Lozanê, bi sembolîzasyona Lozanê pêk bê. Ji ber wê Kemalîstên tirkperest têne fêmkirin nerazîbûna wan û helwesta wan. Lê belê derdorên pkk ecêb in, enteresan in ji ber ku ev hêza xwe yê heyî deyndarê doza Kurdistanê ne. Heger di destpêkê de bigotana em ê sîstemeke ekolojîk li cîhanê ava bikin, ev qas kes li dora wan nediciviyan, ev qas bi sedhezara însanan serê xwe nedida vê rêyê. Yan jî bigotana em ê jinên cîhanê xilas bikin, ev hêza heyî bi dest nedixistin. Lê belê gotin em ê Kurdistanê azad û rizgar bikin û bi sedhezaran, bi milyonan Kurd bi canê xwe, bi malê xwe, hemî ked û sermiyanê xwe dan vê rêyê ji bona ku ew meqsed pêk bê. Lê di encamê de ew meqsed ji xwe pêk nehat, îcar li dijî wê meqsedê helwestek pêk hat. Yanî bi wî sermiyanê ku ji bona rizgariya Kurdistanê, ji bo azadiya Kurdistanê, ji bo serxwebûna Kurdistanê ew hêza mezin hatibû bidestxistin, niha ew sermiyan bûye weke mekanîzmayeke ku li dijî wê meqsedê êdî dişixule. Yanî normal divê ew pêk bianiya lê li dijî wê dişixule û wê dicû, wê meqsedê dicû. Îro dema di nav Kurdan de derketineke serxwebûnxwaz pêk bê, cara pêşî yê ku bertek nîşanî wê didin mixabin Ev derdora Xwedê giravî ji Kurdan pêk hatiye, ew bi xwe ne. Sebeb çi ye? Dema mirov li ser difikire, bi rastî ji serdema derketina wan heta niha em dibînin ku hebûna wan û hêza wan ne ji afirandin û fezîleta wan pêk tê. Belkî ji wê rewşê pêk tê ku nahêlin li sehayê kesî din hebe, kesî din derkeve, kesî din tiştekî bike. Dema ku li qadê li sehayê ji bilî xwe tu kesê din nehêle, ji xwe bi awakî sirûştî ew bi xwe dibe tenha hêza li sehayê. Îro jî wê nadixwazin. Yanî nerazî ne. Nerazî ne ku tu Kurd karekî bikin, nerazî ne ku du sê Kurd bêne cem hev û hevkariyekê pêk bînin. Çi cara ku bibînin çend Kurd têne cem hev saziyekê ava dikin, xizmetekê ji bo doza Kurdistanê dikin, îleh wê devdirêjî û zimandirêjiya wan bikin û fesadiyê bixin nav wan û bixwazin ku wan ji hev cuda bikin, bifeşkilînin, bixin qirika hev. û ji destê wan jî bê ew bi xwe bi her şêweyê êriş jî dikin û reş dikin û rûreşiyê jî dikin. Bi rastî bextreşiya wisa dikin ku mirov lê heyirî dimîne. Helbûkî divê êdî şêweyeke medenî di nav me Kurdan de pêk bê. Divê em li kirin û gotinên hev binêrin. Em bi dû fitne û fesadiyan, em bi dû reşkirinan, em bi dû zikreşiyan nekevin. Yanî filan kes kî ye, çi kes e, ji ku derê hatiye, silav daye kê, kengî bi kê re rûniştiye, ev tiştê beradayî ne. Yanî heger ku em li dû van pirsa biçin, ew kesê ku van gumana weke fesadiyekê di nav Kurdan de diçînin, dema em li wan dinêrin ji destpêkê heta îro kes nemaye ku ew bi xwe li gel wan rûneniştine, bi wan re kar nekirine, bi wan re nexebitîne, piştgiriya xirab negirtine, Û îro jî dikin. Îro tu dibînî mesela ew mirovên ku heta do jî heta îro jî belkî hê jî teyareyên tirka difirin, li çiyayan dixin, zarokên kurda dikujin, ekosîstema Kurdistanê xira dikin. Îro jî ew mirovê ku bi teyara agir li ser serê kurdan dibarînin, Li ser navê aştiyê win destê wan digirin, win gotinên xweş ji wan re dikin, win behsa do do nakin, win behsa roja dî nakin, win dibên îro vaye atmosfereke nû pêk hatiye, em ê hev hembêz bikin, em ê li hev bên filan. Lê win bi dû Kurda dikevin gelo filan Kurdî kîjan wextî çi kiriye, bi kê re rabûye û rûniştiye, bi şêweyeke bextreşî, ne bi şêweyeke erênî jî. Heger bi şêweyeke zanistî be, bi şêweyeke ûjdanî be, bi şêweyeke eqlî be, mirov dikare van pirsan bike û bersivê wan jî hene. Tiştekî bê bersiv jî tune ye. Lê di vir de derd ne ew e ku mijarek bê fêhmkirin û bê ravekirin. Derd ew e ku bê reşkirin û derfetê nedin ku tu Kurd bikaribe ji bo Kurdistanê û ji bo doza Kurdistanê çi karî bike. Wan bêhêz bike, wan bê mefer û derfet bike. Mesele ev e, ji ber wê yekê divê Kurd êdî vê çerxê derbas bikin, vê blokajê derbas bikin. Vê blokajê wek te jî got kak Çiya mala Kurdan xera kir. Tiştek ji me re ava nekir. Yanî me darek neçandiye, me avahiyek bilind nekiriye. Li ser cîhanê îro hemî miletên pêşketî di hemî zanistan de zanayên wan hene, saziyên wan hene. Ka çi di destê me Kurdan de heye? Divê em vêna ji xwe bipirsin. Digel ku ev qas sermiyanê me çûye, digel ku ev qas ked û xebata me pêk hatiye, lê belê di encamê de me çi bi dest xistiye? Mesele ev e. Ne mesele me çi kiriye, mesele me çi bi dest xistiye. Tu tu şeveqê heta êvarî karekî bikî jî, tu kedê bidî jî, heger tu tiştekî bi dest naxî, çi fêdeya wî karkirina te tune ye. Yanî ya giring ew e ji wî karê te çi hasil dibe. Îcar Kurd vêna dibînin. Yanî erê tirsek heye, erê blokajek heye, erê vesayetek li ser Kurdan heye, erê ewrekî reş heye ku dixwaze hemî Kurdan di bêdengiyê de bifetisîne. Nehêle tu Kurd çi karî ji bo doza Kurdistanê bike, hemî kes mecbûr û muhtacê wê çerxê be, erê ev ewrê tarî heye, lê belê êdî hêdî hêdî Kurd jî pê hesiyane ku exlaq pûç bûye û atmosfer lewitiye, pêwîstiya Kurdan bi exlaqekî nû heye, bi atmosfereke paqij heye, ev jî bi sazî û dezgehên nû pêkan e û ev enerjî û sînerjiya Kurdan jî heye û hewl dide ku van blokajan derbas bike. Enstîtuya Kurdî ya Lozanê yek ji van gavan e, yek ji van pêngavan e û di nav Kurda de eleqeyeke mezin jî dibîne. Heger ev mirovên ku zimandirêjiya û reşkirina vê saziyê, vê dezgeyê, vê gavê dikin, heger mirovên medenî bin, ji ciyê ku dev bêbextiyê bikin, ji ciyê ku çerxeke derew û reşkirinê bişuxulînin, divê bi şêweyeke medenî pîroz bikin, kêfxweşiya xwe bînin ziman. Kes tiştekî ji destê kesî nagire, kes sehayê li kesî teng nake, cîhan têra me hemiyan heye, qad têra me hemiyan fireh e, derfet têra me hemiya zêde ne. Divê em ji hev hez bikin, destê hev bigirin, bi şêweyeke erênî li hev binêrin û bi awayekî medenî bi hev re bidin û bistînin. Yên ku vê nakin ew ne xêrxwazê miletê Kurd in. Divê Kurd jî li vê yekê hay bibin. Rast e, rast e, zor spas. Niha bi rastî PKK ser navê Kurdan dijminatiyê dike, dewletê ji xwe dewlet e dijminê Kurdan e, lê her du jî dijminatiya Kurdan dikin, her du jî cihekê tê yanî her du ew dijminatî cihekê tê yanî ne û xeberê wan hew heye zanî. Belê niha û Belê yanî em weke Enstîtuya Kurdî ya Lozanê bangewaziyê li miletê xwe dikin ku êdî bi şêweyên medenî tevbigerin û û bala xwe bidin şêwe û kar û xebatên medenî. Êdî bi fanatîzma partiyan, bi alîgiriyê, bi partîperestiyê, bi serokperestiyê heta ciyekî. Yanî em diyar e bê em gihane ku derê ji vê pê ve em zêde pê de nikarin biçin. Rêyên berê nikarin me derxin cihê nû. Heger em bixwazin derkevin cihekî nû divê em rêyên nû bibînin, rêyên nû biafirînin. Rast e, rast e. Zor spas. Zor spas Keyna Can. Niha mijarekî ku ez niha ser biaxivim ew jî pir girîng e û Gotina ku dawiyek destpêka nû yê an jî her dawiyekê destpêkê nû ye. Rastiyekê xezayî û civakî ye. Dîsa her destpêk serkeftinekê nû ye. Gavên ku em îro diavêjin yan Kurd diavêjin bingehekê serkeftiyê sibê ava bikin. Baweriya ku di potansiyelekê ji xebatên û biryardarî û sebir ber bi armancê we dibe. Ew rêgez û dikare ku siyaset û karsazî û zanist, çand hemû waran de were sibandin. Yani hemû waran de û em bêjin heman eynî ye. Hevalên ku Enstîtuya Kurdî û Lozanê. Damezaner bûn, gavekê vêrek avêtin. Lê xebata bi rastî dijwar têne dest pê dike. Yanî xebata we nû dest pê dike. Yanî damezrandin tiştekî rehet e. Em bêjin ji bo gavek bir be serkeftinê de bavêjin û piştgirî pir girîng e. Li vir û em bêjin piştgiriyekê û gelê Kurd û tê çawa bi bi rastî gelê Kurd piştgirî bide yan ne bi taybetî piştgiriya madî û manevî ya Kurdan yê diyasporayê dijîn jî pir girîng e. Îro diyasporayê û rewşenbîrê Kurd hene û dewlemendê perê wan heyî dewlemendê Kurd hene û ku û bi sazî tevî û wê sazî û yanî ew fedekarî û hewcetî û û nebitin û bi rastî nikarin ser pê xwe sekin. Lê belê û heke hûn em bêjin û damezranerê enstîtuyê û hîn teng hişk û hîn teng çew mijarê bikin piçek zehmetî tê bijî. Gerekî fireh bibin, gerekî fireh bisekinin, siyasetekî û li bi gel himbêz bikin û gel gelê û gelê hîn meşin û şansê serkeftinê û bi rastî heye. Dîsa ji bo gavek ji serkeftinê û kî bavêjin piştgirî û mişa min gotî û girîng e lê û fedakarî jî hewce ye îro li Veraniya ku ji alîkariya dewletê û PKK û Kurdistanê hatiye kirin û bi rastî û şa me gotî mala Kurdan xorakiye û piştgiriya gelê kesên ku rastiyê diparêzin jî û rastî niha sedema dewletê PKK ji bo ew rê bêjin gavê nû tete hawetin yê enstîtuyan û yê tiştek dî gel hindik alikarî dike. Yanî îwera wan pir hindik e. Bi rastî di wê mirovê bişkînin çan bête şikandin. Di salên dawî de tevguşîna înîsiyatîfê sivîl em bêjin hêla ciwanê Kurd jî Bakûra Kurdistanê em bêjin hatiye dama destpêkirin bi navê Tevgera ciwanekên serbixwe zêde piştgirî nedatîn. Wan ciwanên Kurd tiştek dest pê kirin û sûnd xwarin ku em ê ji ha başa Kurdî baqiwin. Ewa du sal e û çûn gel alarengî we agiriyê Bazîdê û heta Gura û Ehmedê Xanê Îshaq Paşa Sarayiyê bi meşan pir hindik bûn. Cara yekem belkî sih 40 em bêjin îsal belkî em bêjin hadê 100 insan çûn. Ew piştgirî têra Kurdan nake divê Kurd piştgirî bidetin. Em bêjin tiştek dî dîroka Kurdan de em bêjin bi saya kuwara em bêjin me behsê û Celalet Bedirxan kir. Bi saya kuwara hawarê de ew em fêrî Kurdî bûn nivîsa Latînî bûn. Dema ku Celalet û Kamuran Bedirxan di sala 1932 de dest pê xwendin û nivîsandina Kurdî bi Latînî kirin, paşê dest pê weşandina kuwara hawarê kirin, paşê em bêjin û hinde nivîskar em bêjin Osman Sebrî û em bêjin Hemîd Ferec, Doktor Nafis Beg, Cigerxûn bû, û em bêjin Qadrî Cemîl Paşa bû, dîsa Cemîl Axa Xaçû bû, kuwar ew jî nivîskarê kuwarê bûn. Paşê li di dewlemendê Kurd alîkarî nekirin. Em bêjin rêjeya xwendewanan jî pir kêm bû, eleqeda nîşan nedan zêde. Em bêjin kuwara tenê bi karî bû em bêjin li ser sih heft û hejmar çap bike. Kuwara paşê kuwara ronahî û piştê ku yekê heta weşandina 28an hejmar derxist. Jimara 25an pê we û hema rewşa aborî û xwediyê alikariye kuwara ronahî nekarî êdî bimeşîne. Hingê ew gelek desteng bûn û pir zor dihat kirin. Jimara ronahiyê ji guhan heta 28an Celal Bedirxan hewarê wê piştî hinga çêbû 1945an ew jî xilas bû. Belê bêguman zext û alikariyê dewleta Şamê û dewleta Fransî û Tirkiye û kolonyalîstan jî hebûn. Lê dîsa jî ki sedema serekê nebûna alikariya bêxemiya Kurdan bû. Her saziyeke Kurdî damezraneke tenê ji alikariya gelê Kurd şansê jiyana wê heye. Her saziyeke Kurdî û enstîtû be tiştek din be damezrandin tenê û alikariya gelê Kurd em bêjin nebitin ew ser pê xwe nikare sekine. Ji bo zindîmûna zindîmana saziyan hin rêzek hene. Ji bo kesên ku saziyan damezranare zehmet e ku ji yekê ji derfetekê ji bo bidomînin. Ji ber ku ew yek pirsgirekê mezin li ser wê û rastî nebin û dikarin alikariya bidin dewlemendê Kurd û Kurd alikariyê bidin wan û sazûmanê wiha. Enstîtuya Lozanê şansê serkeftinê hebe eger û ew bir çama gotî fireh bifikirin. Siyasetekê baş bifikirin. Niha pirsa me û bi rastî kek Necat pirsa me ew ye. Serkeftina demdirêj a Enstîtuya Lozanê dê çawa be? Ma li enstîtuya têra xwe kesên ku zana bir hene ku li ser wê mijarê lekolînekê akademîk bikin. Hûn dixwazin û çi cûra alikariya gelê Kurd bixwazin? Kerem bike. Belê, serkeftina saziyekê bi sê şertan pêkane. Yekem divê vîzyoneke pêşketî û pak hebe. Em bawer in ku ev vîzyon di Enstîtuya Kurdî ya Lozanê de heye. Ya duyem divê kadroyekî baş hebe ji bo karibe projeyan birêve bibe. Me kadroyekî destpêkê kadroyekî sereke pêk aniye hem li bajarê Lozanê û hem li Swîsrê û hem jî li Ewropayê. Kadroyên ku di Enstîtuya Kurdî ya Lozanê de karibin kar bikin, em bi wan re di pêwendiyê de ne, di nav koordînasyonê de ne. Ne ji niha de piştî ku me fikra Unîversîteya Kurd li Ewropayê nivîsî û belav kir, ji wê demê heta niha di navbera me û akademîsyenên Kurd de, nivîskarên Kurd de, rewşenbîrên Kurd de têkiliyeke baş pêk hatiye û em li ser vê plansaziyê dixebitin ku ji bo Kurda pêwîst e em hinek sazî û sazûmaniyên nû ava bikin. Ev kadro jî biya min zehmetiyeke mezin nîne li hemberî me. Ya sisêyan, şertê sisêyan çavkaniyeke fînansî ye, piştgiriya ekonomîk e. Îro belkî kêşeya herî mezin li hemberî Enstîtuya Kurdî ya Lozanê ev be, ji ber ku em xwe naspêrin desthilatekê, em xwe naspêrin dewletekê, em xwe naspêrin holdîngên mezin ku bikaribin bi sermiyanên wan li piya bimînin. Tenê niha wek destpêkê em xwe dispêrin hêza miletê xwe, em xwe dispêrin dilsoziya miletê xwe, em xwe dispêrin fîdakariya miletê xwe ku bikaribin saziyeke welê piştgiriya wê bikin ji aliyê ekonomîk ve, ji aliyê fînansî ve da ku ev enstîtu karibe kar û xebatên xwe, projeyên xwe bi serkeftin bimeşîne. Heger ekonomî nebe ev nikare bimeşe. Yanî çawa mirov şitlekê biçîne, bizrekî bavêje, avdan şertê wê şitlê be wî bizrî be, heger tu av nedî ew şîn nayê. Her wiha heger fînansman tune be, heger piştgiriya ekonomîk tune be, ne mumkun e ev sazî û dezgeh jî şîn bin, şitil bidin û bibin weke darên çinarê, mezin bibin û fêkî bidin. Ji bo ku em fêkî ji vê darê bistînin divê em piştgiriya wê bikin. Ji ber wê di demeke nêz de em ê sîstema xwe ya wergirtina endamtiyê dest pê bikin. Em ê malpera Enstîtuya Kurdî ya Lozanê vekin û di bi rêya malperê em ê endaman wergirin. Kesên ku dixwazin piştgiriya enstîtuyê bikin, heger bibin endam û mehane piştgiriyeke biçûkî sembolîk be jî, nebêjin hindik e yan zêde ye, piştgiriya xwe ji bo vê saziyê nîşan bidin. Ez bawer im ku ev sazî wê karibe bi serkeftin bimeşe. Helbet em ê gelek fonên din, em ê gelek çavkaniyên din yên fînansî jî peyda bikin ji bo ku karibin vî karê xwe bi serkeftin bi rê ve bibin. Lê belê divê her kes erk û berpirsiyariya xwe bibîne vê yekê. Ne ji bo me, kak Çiya. Yanî îro ez û te dikarin bêjin êdî ji me derbas bûye, me tişta dîtiye dîtiye, me tişta ku me jiya êdî ev bû, em zêdetir belkî çêtir nikarin bijîn. Lê divê em li zarokên xwe bifikirin. Divê em li yên dû xwe bifikirin. Gelo em dixwazin vê rewşa xwe ya niha ji yên dû xwe re mîrat bihêlin yan em dixwazin rêyên nû ji wan re vekin, em dixwazin derfetên nû ji wan re çêkin, em dixwazin sazî û sazûmanên nû ji wan re ava bikin ku ew ji deme ji me çêtir karibin bijîn, li derfetên çêtir rast werin, li rêyên çêtir rast bên ku karibin ji me xweştir û çêtir bijîn, yanî qelîta wan ê jiyanê bilindtir be. Bi ya min divê herî zêde em li ser vê hemî Kurd li ser vê bifikirin. Li yên dû xwe bifikirin, li nifşên nû bifikirin, li zarok û neviyên xwe bifikirin û ji bo wan be jî divê îro dest bi hinek alîkarî, dest bi hinek piştgiriya van sazî û sazûmanan bikin. Yanî niha tişta ku me pêk aniye, me bi rê ve dibe, me dezgeha xwe danî, me saziya xwe ava kir, me projeyên xwe diyar kirin û gelek projeyên ku hê me diyar nekirine lê me plansaziya wan kiriye jî hene. Lê ji bo ku em karibin van projeyan hemiyan bi kadroyên berketî re, bi kadroyên zana û pispor re bi rê ve bibin, pêwîstiya me zêdetir wek me behs kir bi çavkaniyên fînansî heye. Wê ev jî pêk bê, wê zêdetir jî bibe. Lê li vir jî ez dixwazim bi sedema we bangawaziyê bikim. Yanî bi bi kirêkirina mekanekê, deverekê ev kar divê neyên meşandin. Gelek karsazên Kurd hene, gelek maldarên Kurd hene, ji bo wan pareyê ne mezin in. Heger karibin li bajarê Lozanê avahiyekê bikirin û wê avahiyê tehsîsê Enstîtuya Kurdî ya Lozanê bikin, bêjin bila Enstîtuya Kurdî ya Lozanê li vê avahiyê karê xwe bimeşîne, karê xwe bi rê ve bibe. Karê dokûmantasyonê, karê bîblîyotekê, Karê unîversîteya online, dîjîtal, karê semîner û komxebat û konferansên zanistî, karê lêkolînên zanistî, karê koordînasyona şagirtên master û doktorayê, karên lêkolînên akademîk, yanî di van hemî waran de Heger dezgehek karibe bi sentereke heyî, bi sentereke mayînde van karê xwe bi rê ve bibe û bimeşîne, ez bawer im gelek karsazên Kurd, gelek maldarên Kurd hene ku dikarin avahiyekê bikirin û bidin xizmeta Enstîtuya Kurdî ya Lozanê û ew jî erka xwe çêtir pêk bîne. Heger ev nebe jî Enstîtuya Kurdî ya Lozanê dîsa bi kar û wê bi îmkanên heyî Bi kadroyên heyî kar û xebatên xwe bi rê ve bibe. Ji xwe me li ser vê şêwazê, li ser vê mekanîkê me ev enstîtu ava kiriye û me ragihandiye. Me xwe nespartiye hêviyên ku alîkariyên ji me re bên yan jî piştgiriyên ji me re bên. Me xwe nespartiye wan. Ji xwe me me dînamîkek ava kiriye. Lê ji bo ku ev sazî Bi awayekî gelek pêşketî karibe xebatên xwe bimeşîne, divê zêdetir dest dirêjî vî karî bibin, divê zêdetir mil mil bidin vê projeyê, divê zêdetir hevkariyeke mezintir pêk bê, bi taybet karsaz û maldarên Kurd divê zêdetir bi dilsozî piştgiriya vê xebatê bikin ji bo nifşên bê, ji bo mayîndebûna miletê me, ji bo pêşeroj û siberoja miletê me. Ji ber ku em di nav miletên cîhanê de divê em hebûna xwe, rûmeta xwe biparêzin. Binêrin îro Kurd hemî asîmîle jî bibin, bi milyonan Kurd hene û tune nabin. Yanî tune tunebûna Kurdan êdî ne ne tiştekî mumkun e. Madem em tune nabin naxwe ji ciyê ku em bi rûreşî bijîn divê em bi rûmet bijîn. Jiyaneke bi rûmet çawa ye em jî weke hemî kesî bin. Em di asta asta miletên din î cîhanê de bin. Çima em bindestê wan bin? Çima em ji wan nizimtir bin? Çima em ji wan paşdetir bin? Yanî miletê me tune nabe. Ê naxwe madem em hene, me hebûna xwe parastiye, naxwe divê em rûmeta xwe jî biparêzin, em bikaribin weke miletên dî şert û mercên bi rûmet jiyînê û bi rûmet desthilatdarbûnê ava bikin. Enstîtuya Kurdî ya Lozanê ji bo vê meqsed û mebestê yek ji proje û gavên giring e. Belê rast e. Li bi rastî Kak Çiya beriya te min Kak Yaşar Borak çend şirove nivîsîn min şiroveyên wî ez spasiya wî dikim ji bo beşdarbûna wî û ji bo pêşniyarên wî helbet em ê herî zêde baldariyê li ser zimanê kurdî û parastina kurdî bikin. Di zimanên dî de belkî car caran ji ber mecbûriyetê ji bona gihandina peyama xwe, gihandina dengê xwe ku ew kurdên êdî mixabin ketine gurbeta zimanê xwe, ji zimanê xwe fêm nakin, nikarin pêwendiyê bi zimanê kurdî deynin, ji bo wan belkî car cara em mecbûr û muhtac in bi zimanên din jî peyamên xwe bidin, lê belê ji bo me orijîna me, sentera me, fokusa me li ser zimanê kurdî ye û di civîn û di resepsiyona xwe de jî me ev pratîk destnîşan kir ku em tenê zimanê kurdî weke zimanê esasî bi kar tînin û li gel zimanê kurdî jî Em ê zimanê Ewropî, zimanê dewletên Ewropî weke Fransî, weke Almanî, weke Îngilîzî û diyalektên Kurdî weke Soranî, weke Dimilî, Zazakî em ê van bikar bînin. Heta ji destê me bê em xwe muhtac û mecbûrê zimanên serdestê li Kurdistanê nakin. Rast e. Di bi rastî we tiştê ku niha belê rast alîkariya we madî manevî heye em wê dizanê rastî niha û tiştekî û zehmetî heye. PKK mala Kurdan xwurakî ye. Laha Ewropayê jî kê hindî û hindî pere însanan standin mala Kurdan xwurakin. Yanî Kurd perê wan yanî hene dîsa perê wan hene. Lê mirov gere wan bête bawerkirin, wan dete bawerkirin ku ew perê he êdî bere dayîn Kurd û Kurdistanê bête werkirin, zanî xerckirin. Duwê Kurd wê bawer bike, min wan dete bawerkirin kî Kurd peran bidin. Çünkü hinde insan û tu tişî bêjî ya bêje aha ka peke çi ke perê me hemî çû mala me xora bû çû duwê mirov siyasetekî wisa bike di bi rastî wekî êdî Kurd jî û bawer bikin alîkariyê mû bikin zanî çünkü alîkariya û madî û jî pir girîng e ji we re pir pir girîng e ji we re. Niha tiştek dî û kek Nejat îro em dehan komela enstîtû însiyatîfê Kurdan li Ewropayê, Amerîkayê û welatê dîn hene. Di duwê çawa jî serî got divê ew heme bin kontrola partî û rêxistinan bête rizgarkirin, derkewin. Wekî rêxistinên girseyî û federasyonî bibin yek û tenê xizmeta berjewandiya Kurd û Kurdistanê bikin. Yanî partî divê wan sazûmanan, wan îwaran nehêlin bin wera xwe de, bin bin desthilatdariya xwe de. Bêjin baba fermû herin. Karê rewşenbîrî jî ew e. Divê ew neyne xulaskirin bi rastî wi mile da wi aliyê he da nikaritin dirêj bijîn. Yek jî ke em bêjin û xebatekê wiha wiha heye û em bêjin niha Ewropayê pir înstîtuyê Kurdan hene. Hema hema her welat Ewropayê, Amerîkayê înstîtuyê Kurdan hatine avakirin. Em bêjin hûn dikarin pêşerojê de bêjne wan ya werin em hemû bin federasyonekê de em bine yek. Yanî çima yek li wê yek li wê yek de bin serhildariya şexsiyan de ne yek partiyan de ne yek yanî ew bine yek ma tiştekê baş e bo doza Kurd û Kurdistanê tiştekê baş e. Xebatekê wiha yanî werekê wiha heye û çi dibêjin wê. Belê, beriya wê li ser gotina te ez dixwazim vê bêjim, yanî dema em piştgiriya karsaz û maldarên Kurd dikin, em ji wan re vê we'd dikin, em dibên werin em li ser erdê ava bikin. Yanî em nabêjin wê keda xwe, wê heyîna xwe, hebûna xwe bixin bin erdê. Na, bila li ser erdê be, bila li ser erdê ava bibe û bi şêwazên cîhana pêşketî û medenî. Yanî diyar e bê em di kîjan qada xebatê de dixwazin bixebitin û çi projeyan bi rê ve bibin, ew jî dibînin vêna. Heger ji bo miletê xwe vêna pêwîst dibînin divê piştgiriya vê yekê bikin. Ya duyê mixabin li cîhanê îro gelek enstîtuyên kurdî tune ne. Yanî dema em ji kurda bipirsin navê kîjan enstîtuyên kurdî tê bîra we, belkî wê Enstîtuya Kurdî ya Parîsê bê bîra gelekê kurda. Û belkî navê ya duyem wê neyê bîrê. Yanî erê li Viyanayê jî Enstîtuya Kurdî heye, li belkî li Berlînê jî hebe. Heye tune ye jî ez nizanim bi rastî. Îhtîmal e ku heye. Yan jî Enstîtuya Kurdên Kafkasyayê heye ku piştî damezrandina Enstîtuya Kurdî ya Lozanê ji me re pîroznameyek kişandin. Em spasiya wan jî dikin, taybet rêzdar Hejarê Şamîl. Yanî Hinek enstîtuyê kurdî hene lê belê ne zêde ne kek çiya yanî mîna ku em difikirin jî li her bajarî enstîtuyeke kurdî tune ye. Heger li her bajarî enstîtuyeke kurdî hebe jî bi navê enstîtuyê ji bo partiyan weke hewşa pişt malê belkî hatine çêkirin weke kursên kurdî kar dikin. Yanî weke sazî û dezgehên serbixwe yên zanistî bi şêweyeke azad kar dikin nînin. Ji ber wê navê wan jî tune ye, nîşana wan jî tune ye, kar û xebatên wan jî ne diyar in bê çi dikin. Em divê em di vî warî de tradîsyoneke nû ava bikin, rêyeke nû vekin. Yanî Enstîtuya Kurdî ya Lozanê, Enstîtuya Kurdî ya Parîsê, Enstîtuya Kurdî ya Viyanayê, Enstîtuya Kurdî ya Kurdên Kafkasyayê. Yanî wekî dî gelek enstîtuyên Kurdî ku hene, helbet divê di navbera wan de koordînasyon hebe, danûstendin hebe. Projeyên hevpar hebin û wek te behs kir di pêşerojê de divê karibin di nav xwe de wek federasyonekê jî ava bikin ku projeyên gelek mezintir bi hevkarî bi rê ve bibin. Hêviya me heye ji vî alî ve em ji hemî hevkariyan re jî vekirî ne, em dixwazin bi hemî dezgeh û derdorên kurdî re bi şêweyeke medenî û zanistî kar bikin. Ez hêvîdar im ku wê pêk bê. Belê zor spas, zor spas. Belê divê em wê yekê û saziyên nû asteng bikin beyî ku bikin û siyasetekê asîmîlakirina Kurdan ji bo nav Tirkkirina Tirkkirina siyasetekê ku alikariyê teşwîkkirina PKK ji aliyê dewletê hatiye pêkanîn ji ber wê yekê damezrandina Enstîtuya Kurdî û Lozanê û rêzdarî û silav bikin û pîroz bikin û hemû temaşevanê me hêja jî bila wê bizane em serkeftinê ji wan re dixwazin ez ez bawer im ku tê ew serke ser jî kewin ji ber ku xebatekê baş hate destpêkirin û divê Kurd alikariyê jî bidin û madî manevî her alan de her alî de û alikariyekê bikin û serkewtin. Niha belê kek Necato daviya bernameya me û tiştek heye hîn bêjin kerem ke. Yanî ev kar karê me hemiyan e. Ev berpirsiyarî berpirsiyariya me hemiyan e ya Necat ya Çiya Artos bi tenê nîne. Yanî em belkî me bar hilgirtiye milê xwe, me gavek bi pêş de avêtiye. Lê belê ev erk û berpirsiyarî ya me hemiyan e, divê em hemî li gor wê erk û berpirsiyariya xwe tev bigerin, ji destê kê çi bê divê bike, divê xwe paş de nehêle, divê bêhêvî nebe, Divê yên li dû xwe bifikire û bixwaze tiştekî erênî, tiştekî bilind ji yên dû xwe re em bihêlin. Bi vê bangewaziyê ez banga hevkariyê, hevgirtinê li hemî Kurdên ku dengê me digihîje wan li wan dikim. Gelek spas û dema we û êvara we û ya temaşevanên me. Zor spas, zor spas. Belê temaşevanê hêja em spasiya mêvanê xwe hêja Neca Zanyar dikin. Wê nerînê xwe yê giranbuha û ji me re got her ronakbîrekê Kurd herî kêm divê wisa û tev bigere û dîtinên xwe ji eşkere û ji gelê Kurd bibêje û em di bernameyekê din dîsa bangê wê bikin û kek Necat zor spas ji we re bû agahiyê we. Zor spas. Belê. Temaşevanê hêja û bernameya me li ser û em û bernameya me li ser bertekên erenî û neyînî û yên li ser wekirina Enstîtuya Kurdiya Lozanê û çi ne û em li ser wan aqivîn û mêvanê me yê hêja jî kê û eşkere û çama gotî nerînê xwe ji we re û got û me bernameyekê baş we re pêşkêş kir û bernameya me îro ji wir qediya. Em ê demekê nêzik de ji bernameyekê din ji we re sa pêşkêş bikin. Zor spas bo guhdariya we û bi nav xweşiyê de bimînin û bi xatirê we.